ئۆستلتەرمان بەخێر بێ بڕوودا گەلێکی سپاس. تۆ لە نزیکەوە چاودێری قەیرانی سووریا و هەروەها غەزە دەکەیت لە گروپی قەیرانی نێودوڵەت. لەبیرمە پارباسی غەزەمان کرد، بەڵام ئێستا دوای ساڵێک سووریاشمان هەیە. چۆن دۆخی سووریا دەبینیت؟ هەڵسەنگاندنت چییە؟ تشتێک و لە سووریە دقەومە ji ber wan bûyeran bû ku li Libnanê qewimîn. Ew jî ji ber wan tiştan bû ku li Xezeyê bi Hemasê re di sala 2023 de qewimîn. Bertekeke zincîrî bû bi encamên neçavêrî kirî ku ez bawerim Hemasê plan ji re nedanîbû. Niha rejîma Sûriye nemaye, Îran li Sûriye nemaye, Rûs hîn jî li werin. Lê di rewşeke gelekî sînordar de. Tiştê ku niha heye serkirdayetiya Heyeta Tehrîr el Şam e. Ku wekî rêxistineke terorîstê dîtin. Ji ber ku berê peywendiya wê bi Qaîde û Daişê re hebû. Loma rewatiya wê ya navdewletî nîne. Lê serokê wê Ehmed Şerh bi awayekî gelekî çalak hewl de nîşan bide ku ew kesekî pragmatîk e, ne îdeolojîk e û rêberê rastînê Sûriyê ye. Ne tenê serkirdeyê grûpeke serhildêr li Idlibê, heta radeyekê bi serkeftî bûye di qayîlkirina guhdarên xwe ku bi rastî ew cûre kes e, kesekî pragmatîst e, ne cihadîstek ku plan dike Parîs an jî New Yorkê biteqîne. Lê pirsgirêk ew e ku ew serokê welatekî ye û di heman demê de bingeha desthilata wî gelekî berteng e. Loma nikare bandor û serweriya xwe li seranserî Sûriyê berfireh bike. Ji bilî wê jî ew rastî gelek kêşeyên aborî tê. Di bingehê de pereyên wî nînin ku meaşê sektora giştî bide. Bi giştî aboriya wî dibin dorpêça Rojava de ye. Her çend hikûmetên Rojavayî dibînin ku şerh pragmatîk e jî dîsa jî ne amade ne bibêjin em dorpêçan radikin. Ew dixwazin hin gavên erînî di avakirina hikûmeteke berfireh de bibînin ku me hîn nedîtine. Hikûmetek heye lê ne şert e berfireh be. Her wiha dixwazin pêvajoyeke siyasî pir alî û dariştina destûrekê bibînin ku hîn derneketiye holê. Li ser bingeha van mercan dibe ku beşek ji dorpêçan werin rakirin ku jiyanê bide desthilatên nû yên Sûriyê û rê bide aboriya wê baş bibe. Li eger ev yek rûnede, wê demê dibe ku encam bibe kaos. Ji ber ku dibe ku ev rejîm berdewam nebe, ji ber ku gelek kêşe hene. تۆ لە 2011 بێگومان ئاگاداری سووریایت و هەموو ڕووداوانەی کە تێیدا قەومان. بەڵام مەبەستمەوەیە ئەگەر تەماشای ڕاگەیاندنە دەستوریەکەی ئەحمەد شەرع بکەین کە 5 ساڵی بۆ خۆی دیاری کرد لەگەڵ حکوومەتێکی زۆر ناوەندی بێ هیچ ئۆتۆنۆمیەک هەموو شتێکیش لە دیمەشقە. ئەمەش هەمان شێوازی حکوومەتی بەشار ئەسەد بوو، حکوومەتێکی ناوەندی. بێدوایە قەیرانەکە واتە هۆکارە بنەڕەتیەکانی قەیرانەکە بەم شێوەیە چارەسەر دەکرێن. دەڵێمەوە حکوومەتێکمان هەیە کە بە تەواوی گشتگیر نییە، سەرکردەیەک 5 ساڵی بۆ خۆی دیاری کردووە و حکومڕانیەکی ناوەندی. Bi baweriya min ji bo nirxandinê gelekî zû ye. Lê nîşan bi awayekî pêwîst ne baş, ji ber ku hikûmet ne giştgîr e. Ehmed Şerh desthilat daye xwe ku sêyeke endamên parlamentoyê destnîşan bike. Her wiha gotiye ku divê du ji ser sêyên din ji aliyê komîsyonekê ve bên hilbijartin ku ew bi xwe endamên wê destnîşan dike. Bi gotineke din dikare biryarê bide ka kî diçe parlamentoyê. Ev yek diyar e ku divê wisa nebe, lê ev destgehên demkî ne. Ev destûreke demkî ye. Wekî ku dibêjî 5 sal ji xwe re destnîşan kiriye. Ez dibêjim di qonaxeke veguhêz a wisa dijwar de ku me li deverên dinên cîhanê jî dîtiye a ku yekser hilbijartin neyên kirin û dem ji bo veguhestinê bêdanîn ne şert e ku tiştekî xirab be, lê baş e. Lê diyar e ku nîgeranî hene ji wê yekê ku aniha demkî ye. Destûra demkî û hikûmeta demkî bibe ya herdemî û ti veguhezeke rastîn rûnede.
ev jî xirab dibe. Lewma pêwîst e hêzên derve li Kendavê, Ewropa, Amerîka û xelkê Sûriyê bi xwe çi li dervê îwelêt û çi li nav xwe zextê bikin ser vê serkirdayetiya nû ji bo bicîhanîna proseya siyasî berfireh ku di dawiyê de bigihêje hikûmeteke herdemî ku bi rastî nûnertiya xelkê Sûriyê bike. کوردی سووریا بڕیاریاندا ڕێگەیەکی سیاسی لەگەڵ ئەحمەد شێرع بگرنە بەر. ئێستا ڕێکەوتنێک هەیە. هەرچەندە پێم وایە هێشتا تەنیا باسی سەردێڕەکان دەکرێت هیچ پاشکۆیەکیان نییە یان وردەکاری زۆری نییە و ڕێکەوتنە. بەڵام خۆت چۆنی هەڵدەسەنجێنیت؟ ڕێککەفتنە دناوبەر هەسەدەیدا؟ بەڵێ هەسەدا. پەیمانە دناوبەرە مەزلوم عەبدی و ئەحمەد شەرعدا پەیمانەکە دەستپێکێ بوو. Ez bawerim ku her du alî jî hes bi lezgîniyê dikin. Ehmed Şerh di bin zexta Amerîkayê de û ku bi Kurdan re li hev bike. Ji ber ku Amerîka piştî her tiştî û têkoşîna li dijî Daişê dixwaze Sûriyê biterkîne. Lê dixwaze piştrast be ku Kurd bi awayekî hilawistî û bê piştgir nemînin û rûbirûyî êrîşa Tirkiyeyê nebin. Lewra zextê li Şerh dikin ku bi Kurdan re li hev bike. Paşê piştî tundutujiyên li herêma Elewiyan pêdiviya Ehmed Şerh bi wê rewatiyê heye loma ji bo gotûbêjkirina bil Mezlûm Ebdî re gav avêt. Mezlûm Ebdî jî ji aliyê xwe ve pêdivî bi peymanê heye. Ji ber ku ditirse hêzên Amerîkayê hîsal vekişin û wê demê rûbirûyî êrişa Tirkiye bibe. Lewma divê bi Şamê re li hev bike ango her du alî jî hest bi lezgîniyê dikin. Di heman demê de her du alî jî ku dibe ku dijberî be jî wisa difikirin ku dem di berjewendiya wan de ye. Eger hinekî li bendê bimînin dikarin peymaneke baştir bi dest bixin. Ji ber ku Mezlûm Ebdî wisa difikire ku Elewî li dijî Ehmed Şer'in, ew li dijî ne, Durzî li dijî ne, İsraîl li dijî ew, ew nikare berdewam bike. Lewma kesekî din tê Şamê. Çima em bi kesekî re li hev bikin ku piştî çend mehan namîne. Hesab ev e. Ehmed Şerh jî wisa difikire ku Amerîkî ji Sûriyê vedikişin. Ji ber ku wan bi xwe gotiye. Rast nizanim kengî lê belê îsal. Wê demê Kurd û mezlûm dikevin berdest û bi lestên bawî. Dibe ku her du alî jî şaşî di hesabên xwe de bikin. Wisa bizanin aliyê din di pozisyoneke lawastir de ye. Di demekê de ku her du aliyan jî tiştek heye jê bifikar bin. Niha dema rêkeftinê ye. Lê diyar e danûstandin gelekî zehmet dibin. Çimkî kêşe gelekî alozin ku derbarê xweseriya Kurdî û tiştên din ve ne ku heta çi radeyê hêzên Kurdî tên xistin nav artêşa Sûriyê û tiştên din jî. باسی ئیسرائیلت کرد. ئیسرائیل متمانی بە ئەحمەد شێرع نییە و لە ڕووی استراتیژیەوە سوپای سووریا و هێزی ئاسمانیە و وڵاتی تێکشکان. بەلێ ئارتێشە Sûriyê. سووریا کراوەیە بەرامبەر ئیسرائیل. وا دیارە ئیسرائیل پشتگیری هەندێک لە کەمینەکانیش دەکات لە سووریا. ئامانجی ئیسرائیل لەم کارانە چییە؟ ئیسرائیل؟ بەڵێ. İsrailê ji heştê kanûna pêşîn ve sê cûre kar kirin. Yekem ew ê ku te behs kir. Têkbirina tevahiya şiyanên serbaziyên stratejîkên Sûriyê bû. Duyem, dagirkirina Sûriyê. Niha hêzên wê li nêzîkî Şamê ne û navçeyeke neserbazî li Şamê ragihandiye. Sêyem, bi awayekî çalak hewl daye civakên Sûriyê, Durzî û Elewî û Kurd li dijî desthilata navendî dabeş bike. Van hemûyan dike ji bo lawazkirina Sûriyê. Lê belê pirs ew e ji bo çi? Wek dipirsî, ez wisa dihesibînim beşek ji wê yekê ew hincete ku ew bi xwe dibêjin ji bo bergiriya li xwe naxwazin Sûriyeyeke bihêz serî hilde. Ku gev be ji bo İsraîlê, çi di jêr vê serkirdayetî yan serkirdayetiyeke dahatû de, ji ber ku kes nizane ev serkirdayetî heta kengî dimîne. Dibe ku gelekî bimîne yan kêm. Lewra nayê zanîn kê piştî wê tê û nabe baweriyê pê were. Ji ber wê tu dixwazî Sûriyeke lawaz beramberî te hebe. Heta niha Ehmed Şerh pir nerm bû.
تر رەخنە لە ئیسرائیلێ نەگرتن ji bilî rêya neteweyên yekbûyî ku ew jî tenê nameguherke bû. Lê armanca dirêjadina İsraîlê ew e ku dibîne Tirkiye bandora xwe li Sûriyê berfireh dike. Ji ber ku wan heta radeyekê piştgiriya Ehmed Şer kir û bêguman piştgiriya wan grûpên serhildêr kir ku niha li Şamê ne. Ji ber vê yekê hûn dibînin bandora Tirkiye li wan deran berfireh bûye ku berê İran têde bû. Tirkiye wek Îranê ne dijminê İsraîlê ye, lê dîsa jî İsraîliyan dilşad nake. Ji ber vê yekê ew dixwazin Tirkiye bi paş de bixin. Bi dirêjkirina bandora xwe heta Şamê van peyaman dişînin. Dibêjin xeteke sor li vir heye. Divê em hişyar bin ji ber ku rûbirûbûna di navbera Tirkiye ku endamê NATO hevpeymanê Amerîkayê û İsraîlê ku hevpeymanê Amerîkayê dikare pir aloz be. بەڵێ ڕاستە بەڕاستی بۆیە بنیامین نەتانیاهو داوای لە دۆناڵد ترامپ کرد بە جۆرێک نێوەنگیری بکات لە نێوان تورکیا و ئیسرائیل. ترامپ jî peyameke balkêş ji Netanyahu re di televîzyonekê de şand. Di weşana zindî de got ez hevalê Erdoganim. Bi wateyeke din jê re got divê helwesta te baş be. Ew jî di weşana zindî de. بەڵێ هێستا هەموو شتێک لە پەخشی ڕاستەوخۆیە. Belê lê em nizanin baweriyê bi çi bînin ji ber ku em nizanin li pişt perdeyê çi diqewime û Trump dikare ji rojekê bo rojekê din ramanê xwe bigerîne. لەبارەی غەزە لە 18 ئادارەوە کە هێرشەکان دەستیان پێکردەوە زیاتر لە 1500 کەس کوژراون. ئێستا نیشانەی ئاگربەستێکی نوێ هەیە هەر هیچ نەبێ لە هەفتەی ڕابردووەوە کە گفتوگۆ لە قاهیرە هەبوو. پێت وایە ئاگربەستە دێتەتی؟ بێگومان دەنگ و باسن ئاگربەستەکە din heye. Zext li ser Netanyahu li nav İsraîlê gelekî mezin e ku razî be bi agrbestê. Berî her tiştî êrişa serbazî armancê xwe bi dest nexistine. Hemas têk neşikandiye. Tenê zêdetir wêranî û azar ji bo xelkê Xezeyê çêkiriye. Li ser asna nevneteweyî İsraîl gelekî xirab derdikeve û ev jî bandorê li ser rewşa navxweya İsraîlê jî dike. Artêş sînorên şiyanên xwe dizane. Niha hejmareke zêde ji serbazên İsraîlî bi taybetî yêdek red dikin xizmetê bikin. Ev jî zextên li ser Netanyahu zêde dike bo razîbûna bi agrbestê. Hemas ji aliyê xwe ve amade ye berdewam be li agrbestê. Lê tenê agrbestekê naxwaze ku neçar bike barimteyan azad bike li beramberî girtiyên Filistînî ku ew jî bi barimte navê wan dibin. Belkû dixwaze behsa dawiya şerrê Xezeyê bêkirin. Ev jî tişteke Netanyahu amade nîne bîr lê bike. Ji ber vê yekê ev hîn xala qutbûnê ye. Lewma divê em zanibin eger agrbesteke din hebe dibe ku dîsan Kurd xayem be. Dibe ku hinek dîl azad bibin. Lê Hemas hemû barimteyên azad nake yan termên wanên ku mirine radest nake. Heta dawiya şerrê Xezeyê û rêkeftinek li ser birêvebirina piştîşer neyê kirin ku hemû alîkar bin razî bibin pê ev jî alîngariyeke mezin e. زۆر سپاس و بەخێر بێتەوە بۆ ڕوودا. Gelekî spas cihê xweşxal